Ji doh şev ve Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi pirsa derî tê girtin, derî nayê girtin. Derî vedibe, derî venabe. Deriyê Sêmalka mebesta min pê re mijûr in. Yanî hem Kurdê li Kurdistanê li vê derê dimînin, hem Kurdê li Rojavayê Kurdistanê dimînin, hem jî Kurdên ku li Ewropa dimînin. Serê wan tevlî hev bûye. Derî tê girtin yan na, çi bû, çi çênebû. Bi sedan telefonî me jî kirin. Hinek ji wan doh bi şev hema bêjin ranezan. Çima? Ji ber ku sibe çarşeme, siba normal eger biryarek tune ba derî vekirî bû. Her kes dixwaze bizanibe ka wê çi rû bide. Ji ber ku ew derî take rê ye ji bo wan. Xortekî Rojavayê Kurdistanê hûn zanin çi kiriye? Ji dayika xwe ya pîrejin, dayika wî pîr e hûn ê vîdeo bibînin, ji dayika xwe dipirse, Yadê, ez ê te bibim ser tixtor. Yadê jî dibêje, Na, ez dixwazim biçim Sêmalka. Bi henekan kur jê dipirse, Tu dixwazî biçî cinetê yan biçî Sêmalka? Yadê dibêje li ser kursiya nexweşî ji rûniştiye, Dibî na kurê min, min bibin Sêmalka. Yanî ev derî ji bo xelkê gelekî girîng e. Nexweşên wan têne Başûrê Kurdistanê xwe derman dikin. Mirovên wan li 11 kampan dijîn li Başûrê Kurdistanê. Tên serî li wan didin. Yên li Ewropa dimînin tenê riyê deriyê Sêmalka Pêşabûr heye ji Ewropa têne vê derê, vê derê re derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Hinek hene bi salan hev nedîtine. Bi xêra wî deriyê Pêşabûr Sêmalka diçin hev dibînin. Bi riya wî derî derbas dibin. Yan cenazeyên xwe bi riya wî derî derbas dikin, lemi şemil çêdikin, çûn û hatina bûkan, alîkarî, xwendin, xwarin, vexwarin her tişt di wî derî re derbas dibe. Mixabin hinek caran problemên siyasî dibin sedem ku ew derî werin girtin. Hûn ji min bipirsin ez ê bêjim bira tu caran ew derî neyê girtin, tu caran ew derî nekeve bin problem û pirsgirêkên siyasî yên di navbera aliyan de. Li hemû dinyayê ne tenê li cem Kurdan pirsgirêk û problemên siyasî hene bêguman. Kudre yadê. Ez ê te me cem textor. Textor çina? Me te textor dê em te sêmalka. Wallah min sêmalka divê. Ê. Ê vê cem textorê çi min rake? Wê dermana dine te tê sax bê û tê li vir rûnê. Ez nikar rûnim li vê cê. Mala me heye. Mala te heye. Em ê te bine hecê en sêmalka. Sêmalka. Te sêmal te cinetê divê en sêmalka. Min sêmalka divê. Meve Sêmalka ya dê dibêje. Emir dirêj be înşellah tê werê Sêmalka û tê derbasî Başûr bibê dixwaze were vê derê xwe derman bike. Dayikeke Kurd bû.